We daxwaz kir ku 40 kursî ji bo Kurdan di parlamentoya Sûriyeyê de werin tayînkirin lê çar kursî bi tena xwe ne. Helwesta we li ser vî esasî mirov çi kare çawa dikare binirxîne? Îro ev rengê ku hate avakirin yan tiştê ku kirin ne tiştekî nû e, me got berî niha jî gavnek gelekî wilo xirab avêtine. Ev tişt bi zanebûn tên kirin. Ev çar kursiyê ku dane me temsîla me nake ti carî. Temsîla Kurda tevahiya nake. Temsîla Kurda tine nake. Ev Kurda tine dike, ev ne temsîla Kurda dike. Bila em zanibin ev ji bo Kurda tine bike di Sûrî de. Rêjeya Kurda îro dibe wa 1.7. Ê em dibêjin em serê 20% in. Yek li kudê û 20 li kudê. Heke em serê 20% bane kêmayî gereke îro em zêdeyî 40 kursî di berleman de bin û bila em nebêjin em û Kurd serê 20% in. Got em vegerin em vegerine dîrokê em vegerine dîrokê em dîrok nîvê bajarê Hindirû ji Helebê bigire heta Şamê zû usûl Kurdî yani wek Erebî dibêjin. Got hilbijartinine rast çê bibin, Sûriyeke rast çê bibê, bêtirs çê bibê, wekhevî çê bibê, azadîke pir çê bibê ji milet re, wê nîvê miletê Sûrî zêrê 60% jî wê jê derkevê Kurd.